ببونەیە دەرباسبوونا ساڵێکێ لەسەر وەشاندنا بەشێ کوردی ئەجانسا سانادە ئەم پیرۆزباهیە لە هەموو کارمەندێوێ دکن و ئەم سەرکەفتنێش کار و خەباتاوان ڕتخوازن بەڕاستی ئەفگاڤەکە گەلێکی پیرۆزێ جێشانازییا ملەتێمەیە جارا یەکەمینە گۆ زمانی کوردی تێ وەشاندن بڕەنگەکی فەرمی دی سووریە دی پشتی ڕخواندنا ڕێجیمێ هەروەها ji ber Sûriyanû em dibêjin Sûriyek pir netew e Sûriyeke ji pirçand e ji bo wilo jî beşê Kurdî bi rastî giringiya wî li cem heye rojê bê em dixwazin her û her pêşkeve û serkeftî be û em dixwazin çê pêk hatiye got hundirê Sûriye de jî hebe xelkê Ereb bi jî fêrî zimanê Kurdî bibin bixwînin binivîsînin ji ber zimanê Kurdî zimanekî dolemend e ne zimanekî nekêmî çi zimanê golcîhanê hene bi rastî. îro piştî rejîma behs ket û Sûrî hat rizgarkirin em bînî îro زمانê me û luğeta me û qewmiyeta me nema memnûa vê welatî em zimanê me îro zimanekî wetanî ye em dixwazin îde bê fermî jî em bînî elema Sûrî de sana de beşek Kurdî he ev tiştekî carê me belkî me nedoqan rûkê rengeya çê bê gelekî tiştekî giring e ji me re bi rastî ke Kurd îro em karin seqafeta xwe tercmînin انسانê daxil de Sûrî em dîroka xwe bigihîn wa em zanin em bigihîn alemê cardî em Kurd Sûrî ne dîroka me jî vir de heye û raya me jî vir de heye ew sûrûtê ku carê behs ser Kurda kirî zihniya ensanê daxil de rabê bi rastî gelek tiştekî giring e ji me re bi rastî ya muhimtir jî niho em dixwazin sersala ya duê sala werê yanî gavnê mistir wenin kirin jî bi rastî vê beşê de em dixwazin mekatibê wa muhafazata Sûrî hemî mewcûd bin gelekî baş em karin em xwe bikînin van kesê he jî û gelekî baş em karin zimanê xwe jî widê vegerînin û rêya sana û rêya exbariyê û rêya televîzyona Sûriya ya fermî û rêya îtarên dî jî qenewatên dî jî weke perwerdeyê wan e em karin cardî zimanê xwe Sûriye bixin zimanekî vegerînin zimanekî esîl وەکە جهوی طبیعی و نۆرمال براستی ev salek derbas bû li ser vekirina beşê nûçeyan yê Ajansa Sana em piştî salekê ev gav erênî dibînin em pîrozbahiya xelkê xwe dikin em spasiya karmendên Ajansa Sana dikin bi vê boneyê em bihêvîne karê wan daha fazla û baştir bibe de estên wek karê medyayî tê xwestin di esteke bilind dabe em serkeftinê ji bo wan dixwazin ji niyabeten ji bo xelkê Efrînê tevayî em dixwazin Ajansa Sana karê xwe daha çalak bike li herêma Efrînê û li hemû herêmên Kurdî û muhafazatê Sûriyê bi taybetî hemiyan. طبعا وكالة سانا جي ضمن وي اوي مرسومي دولسي واعلان دستوري وقتي دركتي حق حقوق ملت سوريا واردوندن قشتك سوريا جياك ملتك جيبها بروكور بكن سوريا عجردو وهم بر متفائل وكالة سانا زي قسمي كردي جي عم دخوازن تفعيلك درست هذا الشيء به للاسف يعني هيك موسد كوادر فيديو جانا ودلبي فيديو جانا صار عرضي ام دخوازن سنسري سوريا وكالي سانا قسمي كردي لحر دافايكي مراسل دبيابن وكور بكن وكوريكي هون درست بكن وساعتها وجي وخش